Mar û mirov. Mirovek bi rê ve diçû. Rastî marekî hat. Mar ketibû bin kevirekî mezin. Ne dikarîbû derkeve ne jî bilive. Dilê mirovî bi wî ve ma. Wî xwe da ber kevir, kevir rakir, ew xelas kir. Mar xwe da weşand, rabû ser zikê xwe û xwe dirêj kir de bi wî vedê. Mirov got. Maro, heyran, ma çawa dibe, min tu ji mirinê xelas kir, tu dixwazî min bikujê? Mar got. Ma ji mêj ve em ne dijminên hev in, ez ê bi te vedim. Mirov kir nekir lê mar fikra xwe neguherand. Paşî mirovî gote wî. Qet nebe em biçin ji aqilmendekî bipirsin. Mar qayîl bû û dan rê. Gavekê çûn û rastî roviyekî hatin. Mesela xwe jê re gotin. Rovî li wî mirovî nêrî û kenî piştre gote wan. Divê ez wî cihî bibînim ku biryara xwe bidim. Paşê vegeriyan hatin ber kevir. Rovî ji mirov re got. Tu kevirî rake. Wî kevir rakir, rovî ji marî re got. Tu jî bikeve bin. Mar kete bin û mirov kevir berda ser. Ew bîstekê man, rovî deng nedikir. Mar got. Rovîyo, biryara te çi ye? Ez di bin kevirî de pelixîm. Mirov dil dikir ku herê. Rovî lê nêrî û jê re got. Careke din wî kevirî ji cihê wî raneke.